Bele temaşevan nêja derbarê dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Feratê avakirina navçeya aram, helwestên Tirkiye, Amerîka û yên welatên herêmî jî me mêvendariya rojnamevan Nûredîn Osman li stûdyo kiriye. Birêz Nûredîn te bi xêr hatî. Ez ji wê çendê dest pê bikim navçeya aram. Ku hinek alî daxwaz dikin 5 kîlometre bê PYD pêşwazî lê kiriye û dijî em razî ne û rêkeftin jî kiriye. Amerîka pêşniyar kiribû ku ji 5 heta 15 kîlometre bê. Tirkiye daxwaz dike ku 32 kîlometre bê. Destpêkê ev sînaryo ev daxwazên ku têne kirin derbarê berfirehiya navçeya aram çi şirove jê re tê kirin. Gelekî spas ji bo vê derfetê we dayî me. Ji xwe her welatek ji bo berjewendiya xwe projê xwe pêşkêş dike lê ev projana heya çi re dê digê rastî projê Kurdistana Sûrî tê divê em we ji xwe re lêkolînê û xwendinê li ser wê bikin. Ê me cadî em vedigerînin û gelek caran me behsê kirî Kurdistana Başûr, Kurdistana Iraqê Mişkîla wênî 140 bû, meşkîla Kerkûk û Şingal û Xaneqîn ew mişkîleyî ji roja gisala 1990 yekê biryara 688 ji Encûmena Ewlehiyê derket gi navçeyekê aram ji Kurdistana Sûrî Kurdistana Iraqê çê ku Kurd tê de xwedî rol bin, Kerkûk û Şingal û Xaneqîn ne tê de bin. Û ji wê çaxa gi ev ne tê de bûn heya niha krîza me bi Iraqê xelas nebû. Ji not yekê de heya niha DAIŞ hat û pêşmerge ketênê û xwîn dan û Kerkûk ket destê Kurda de û rizgar kirin û cêşa Iraqê jê reviya û berevanî di ber de nekirin wextê DAIŞ hatin bi xwîna pêşmerge hat razgar kirin û tevgî madeyek 140 hebû destûra Iraqê digibê van Erebê gihatin. Wateya gotina te birêz. Wateya gotina me ez ê biro hinekî vê medxelê bêjim cenabê te. Ew Erebê gi Saddam xistibûn Kerkûkê de, ew Kurdê gi jê hatibûn derxistin bi biryara 140 a destûra Iraqê. Divê ev Erebê hatin bên vegerandin cihê xwe û Kurdê gi Kerkûkê derxistinê jî bên Kerkûkê dîsa û piştî wê navê hejmar serjimêrî çêbû û piştî serjimêriyê wê hilbijartin çê referandom çêbibe ka hûn dixwazin bi Kurdistanê re bin le bi Iraqê re bin. Tev vê gemara gi heye Kak Mesûd got ya bû istiftaê çêk bêyî gi ti xelkê bibîne. Kak Mesûd ew istifta çê kir û xelkê Kerkûkê gişa got em bi Kurdistanê re ne. Dawiya dawî Heşd Şabî hat û got ev ne destûrî ji ber giş tak tak aliyê destûra Peywendiya wê bi peywendiya wê na bi mesela 5 kîlometre û 30 kîlometrî heye. Kurdistana Sûrî berê wek tarîşekê ye. Dibê 5 kîlometre jê têxin navçeya aram de û 5 û 60 70 80 kîlometre di wê ku derê bimîne. Ti dibin desthilata rejîmê dibihêlin. Ya ti dibin desthilata mesela PYD dibihêl sibê wê bê bi şeklekî ne rewa wê ji wê jî jê bistîne. Yani nakeve wê sîstema navdewletî de age ev navçe bûyî navçeyek aram divê ji xelkê wê bê birêvebirin. Derfetek zêrîn hatî ber ENKSê û ber miletê Kurd. Ev proje ne projê Tirkî tenê, projê Amerîkayê û berî projê Tirkî û Amerîka bi projê me Kurdayê. Em dixwazin qediya me tedwîl bibe. Qediya me ne bi Şamê tenê bi girêdayî bi. Êgî dixwaze bi Şamê tenê bi girêdayî bihêle, dixwaze qediya Kurdî biqezimî li Kurdistana Sûrî. Qediye niha tedwîl bûye. Enqera, Mosko, Washington, Parîs her derê ana dibêje em vê navçeya Kurdistanî em çawa bikin. Şertê zêrîn ê Amerîka dibêje ev navçeya hanê divê xelkê wê birêvê bibin heger çê bibe. Şertê zêrîntir ji wêna dibêje hêzê rejîmê çê nab tê dihebe û mîlîşyatên ser bi Îranê tê tune be. Şertekî Tirkî jî heye dibêje divê PKK tê tune be. Ez wek berjewendiya Kurdî ez karim çi projeyê biqedimînim? Projeyê ez biqedimînim ez dibêjim divê em 100 kîlometre kûrbûna wê. Ji sînorê Tirkî heyanî başûrê Hesekê, heyanî zeviyên Cibisa ên ê Xazê û ê Niftê ê Şedadê û ê Merge da. Ew giştik Rîf Heseke Cenûb. Pêşniyara min divê kûrbûna wê 100 kîlometre ji bona Kurdistana Sûrî gişt têkevê yê û ji Dêrikê bi heyanî Efrînê û gundên Kurdan li sahilê Sûrî. Gundên Kurda û Tirkmana hene ser sahilê Sûrî, Kurd heyan hatê de rê rast bi zimanê xwe nizanin, lê eslê xwe Kurd in, eyamê Selahedîn di li wê derê ne hatine te'rîbkirin. Navçeya Aramgava gi ne 100 kîlometr bi, wê Kurdistana Sûrî wê bibi di beş. Beşek başûrê navçeya Aramê û beşek bakurê navçeya Aramê. Uca uca eveya metirsiya wê na wek çilo Kurdistan bi hemî hêza xwe bi pêşmergê xwe û eleqatê xwe yê siyasî û aborî û dîplomasî bi dewletê cîhanê re heya niha nikare mesela Kerkûkê û Xaneqîn hel bike tev Baş e, baş e birêz Em ê jî wê em ê jî wê gerînekê Baş e. ENKSê weke birêz Nûrî Birîmo dibêje ENKSê hewl dide bê hevbeş hevbeşê Amerîka û Tirkiye di navçeya aram de ku wê dirê birêve bibê. Di beramber de jî PYD dibêje ez pêşwaziyê li navçeka arama 5 kîlometre dikim û Amedê li gel Tirkiye gotûbêjiyê bike. Ji ber çi di vir de PYD bijin dûfaqiyê di siyaseta xwe de dike ji aliyekî ve ENKSê tometbar dike bi xiyanetê û li gel em Tirkiye em bijin danûstandinê dike, tarîkî dî ve pêşwaziyê dike. Ev hevkêş çawa tê şirovekirin? Yani ji xelkê giştî re xuyayî ew ê bi mejiyê xwe fikir dikine bi dilê xwe bi soz û atîfa xwe wek te nav kir PYD dirûtiyê dike. Yani ez nav lê dikim dibistana derewa. Yani ji hemû aliyê bi dijminê Kurda re di hevpeymana de yî bes meselê gava berjewendiya Kurdî bi hevpeymaniya wê ne li dijî ne li dost li gel Kurdayî ne ji berjewendiya Kurdayî. Ser vî esasî me divê ti siyaseta xwe ne li gor daxuyaniyên PYD'ê birisimîne. Heger Meclis Wetanî Encumena Niştimanî Kurdî li ser daxuyaniyê PYD'ê û ser helwestê PYD'ê rabe peywendiya bi Tirkar bike yan neke, wê çaxê bela Meclis Wetanî bi beşek ji PYD'ê û PYD'ê jê bê filan tiştî bike û neke. Ji ber anha ew tiştê ku PYD'ê ji meclisê re helal dike, ji berî 40 salî ji xwe re helal kirî. Berjewendiyê xwe bi rejîmê re çêdike, bi Heşd Şe'bî re çêdike niha li Şingalê de, bi rejîma Îranê re û bi Mîta Tirkiyê re û bi Ergenekonê re. Kadirê wan hene min wan dîtine wan gotine di zemenê Saddam de kertê Edem Taarrud dabû me Saddam Hisên. Kadirên PKK. Ê ji PKK cuda bûn ku kertê Edem yanî peywendiyê wan bi Saddam re hebûn ana jî bi Heşd Şe'bî re hene. Beynema gava gitin peywendiyê ev ê emnî tu çêdike PYD Van keftinê ku heq dide xwe bi emnî û bi eskerî tu van dewletê dagîrker re çêke, ENKS projeyekî siyasî pêşkêş dike ji Tirkiyê re. Gerek mêranî di vir de hebe, cureta siyasî bi te re hebe, cureta siyasî bi te re tune be, hema siyasetê ne ku her mala xwe. Mefrûd e tu xwekirî sermiyanê gelê Kurd, tu deri Cinêvê tu dibêjî ez nûnerê Kurdan me, tu deri Mosko bi hesab berî du roja tu nûneretiya Kurda çûyî, tu meclis wetanî Kurd î. Mebesta min bû. Tê niha her Amerîka jî tê tê berjewendiya Kurda deyni ber destê wan. Berjewendiya Kurda ew e ku navçeya Kurdî giş bibe navçeyek aram, hêzên navdewletî tê de bin. PYD 5 kîlometra dixwaze ew ji bo berjewendiyê xwe ji bo desthilat ji destê wê dernekeve. Ji ber ku ew navçeya aram çi qêsî zirav be ji PYD'ê re baş e ku bimîne desthilata wê li başûrî wê navçeyê. Ew naxwaze desthilat ji destê derkeve û tu pê zanî ji 2001 di Kurdistana Sûrî bûyî xezîne û PYD ji xwe ji vê xezînê didize, kes nizane bê bi Kurd dibe. Gişî ya dişînin Qendîlê ya çend kesê mustefîd in, ticar in û ticarê herbên û bazirganê herbên û ê ê giş xwe îstîfadê ji vê serwet û samana Kurdistana Sûrî, ji nifta wê, ji zîraeta wê, ji deriyê wê nîsîn. Baş e, baş e birêz Nûrî. Mebesta me PYD ji van 5 kîlometra fêde dike na ne kwîrtir be. Tirkî dixwaze sîh be, belkî Amerîka dixwaze 35 be bo nimûne. Em em divê navçeya xwe gişî bikin navçeyek aram di bin parastinek navdewletî de. Amerîka tê de bi, Swêd tê de, Britanya tê de. Weke xuya ye birêz Nûredîn, bi tenê Amerîka û Tirkiye serpereştiya navçeya aram bikin û wê ne di bin serpereştiyeke navdewletî de be ku berdewam ENKS jî dixwaze û daxwaz dike ku ev navçeya aram ya ku were avakirin di bin serpereştiya Netewên Yekgirtî de be û biryareke taybet bê were derxistin. Eger di bin destê Amerîka û Tirkiye de be, ti metirsî heye ew navçeya aram di pêşerojê de ku li ser Kurda hebe? Destpêkê Tirkiye û Amerîka tebenî kir, ev destpêka wî. Belê. Berî niha Elmanya ragihandibû gotibû ez jî dikarim amade bibim di vê nade. Hayê kesî ji vê daxuyaniya Elmanya tune yî. Destpêka wê jî li Kurdistana Iraqê kêf pêşkêş kir mesela navçeya aram ji bo Kurdistana Iraqê. Birnar Kojnêr bû, behsa tibî bû, a pizîşkên bê sînor bû. Ne hikûmeta Fransî bû. Wî got ku va ez mak însanî heyî di nav Kurdistana Iraqê de û milyonek kes penaber bûn nav berfê de dimirin, em ê navçeyekê însanî çêkin, ne siyasî bû jî. Bes jêhatîbûna Kurdistana Iraqê û Serok Mesûd û hevpeymanên wî, wan ev navçeya mirovî kirin navçeyek însanî û kirin navê kirin navçeyek siyasî û desthilat çêkirin û parleman çêkir û hilbijartin çêkirin. Ana navçeya aram sînaryê wê wê du dewlet birêve bibin. Bes wê gelek dewletê din bên ser xetê wextê tu bike emr li waqe. Destpêka ew xutwa mêranî a gava gi piştî navçeya aram bê avêtin, divê Meclis Wetanî di cî di hilbijartinên parlemanî di Kurdistana Sûrî çêkin. Di bin siya heger Tirkî jî tenê Tirkî û Amerîka jî tê de bi, divê daxwazekê ji Amerîka bê ji bi ê me, tu dibêjî şertê te te gotî divê xelkê navçeyê xwe birêv bibin, ez ê parlemanekî çêkim ji bo na nûnerê xelkê hikûmeta xwe çêkim xwe birêv bibin. Tu carî kes didê wê nasekin û heta jî didê wê bisekine bik, ne her kes didê heqê te bi tu bê ez jî naxwazim. Xelk bela heqê te û pîroz ev heqê hanê. Tê gava yekemîn piştî ragihandina navçeyê aram divê ENKS di cî di xwe birêxistin bike û û hilbijartinên parlemanî di Kurdistana Sûrî di bike di hemî navçeyê giketine ber desthilata navçeya aram de. Yani ji Dêrikê heyanê serê kanê Baş e, baş e birêz Nûredîn. Li gorî tevaya şiroveyan ku didane xuyakirin, digotin ku navçeya aram ev rêkeftina Amerîkî Tirkî derbarê navçeya aram ya berî demekê hatî kirin, Hîna di qonaxên destpêkê de û demeke dirêj jê re divê. Wezîrê Berevaniya Tirkiye ragihand ku di hefteya bê de ew sentera hevbeşa Amerîkî-Tirkî derbarê vekirina navçeya Rem wê bikeve kar de ango wê bi dest bi kar bike. Di vir de aliyên Kurdî amade ne ji van guhartinên bilez rê ku çêdibin li ser erdê bêjin. Yani ême mesela texîra wê yan zêdebûn yan kêmbûn yan çend zêde wextekî nêzîk ya dûr dibê çêkirin. Biraya min qelsbûna me yî gerek me ji berî pênc sala navçeya xwe bikira navçeya aram. Aha navçeya Kurdistana Sûrî mentiqa menkûbayî. Ne jiyan lê dibe, ne xwendin tê heyî, ne ne xedemat lê hene. Xelkê me ji bo çi bi hezarê dolaran xwendin dest ji bo Kurdistana Sûrî derkevin bi qaçaxî xwe bigihîn Tirkî û sînora dixin dirin Ewropa. Navçeya te navçeyek menkûb e. Gava te ji berî pênc şeş sala bikira navçeyek aram, Te daw bikira. Te ji Meclis Wetanî te biçûa Cinêv, te biçûa Fransa, Parîs, Mosko, London, Amerîka, Washington te bû ez dixwazim ev navçe bibin navçeyek aram ji ber em temayuzek me heye em ne mesela me ne mesela Sûrî wetanî mesela me mesela qewmî û dewlî dew dew navdewletiyê Kurdistan bi rêkeftinek navdewletî beş ketî nav Sûriya de. Ji ber wê yekê gava Meclis Wetanî bi vê eda xwînî gelkî qels. Em em wan jî bûn şirîkê no mantiqa me mantiqak menkûb anaka. Yani şirîkê reî mesulê reîsî PYD'yî bes evana jî bi qelsbûna xwe hiştin ev mantiqe divê rewşa menkûb di berdewam bibe. Amadekirina wê tiştek jêr navê hevalê hêja. Xelk berê sernigan in, xelk berê çalak in û ew ê gana li wê derê manê her yek wek deh pêşmergayê rihê wî. Eger rast e enek jê bi zorê manê bes aneka xelk. Ji bîr jî neke birêz Nûredîn ku biryar ango stratejiyê dema tê Darêştin bi destê Amerîka, Rûsya, Tirkiye, welatên zilhêz e. Ne ENKS û ne PYD. Û tevaya Sûriyê weke ku dibêjin aliyên Sûrî biryara çareserkirina krîza Sûriyê ne destê we de ye. Di vir de aliyên Kurdî pêwîst e çi bikin, bi çi corekê xwe amade bikin, çi projeyan pêşkêş bikin da ku mafê wan ango roleke wan di navçeya aram de hebe ya ku biryara were avakirin. Bibûre divê ez vênas şer hemkî rast bikim. Mesele ne mesela biryara Washington û Moskowanayê. Min ji ter destpêkê got min got mercekî zêrîn Amerîka danî gotî her navçeyek ez têkevê mê ez tê de bim divê ew navçe bi destê xelkê wê bê birêvebirin. Yanî wextê digot ez ê li Daeş jî xînim ne ji bo nake ez têkevê mê. Barack Obama xwedê hat got ez ê Daeş daaf bikim bela navçeyek xelk hêzên mehellî hebin ew xwe birêv bibin. Û Trump jî ser wê siyasetê dimeşe. Mercek Trump ana danîne navçeya ge ew têkevênê ev navçeya aram divê ji xelkê wê bê birêvebirin. Ev ya kerta kerta zêrîn ji bo Kurda hatiye. Carekê welatekî wek Amerîka mezin û serweriya dinyayê dike dibêje ez vê navçeyê jî ez aram bikim di tiştê min hene sê tiştê min hene beramberî mercekî Emerî Tirkî heye sê mercê Amerîka hene kekê min. Mercê Tirkî divê PKK tê tune bi bes Amerîka sê merc danîn ber Tirkî divê hêzê rejîmê neyê wir kesên ser bi Îranê mîlîşyatên ser bi Îranê tune bin û mercê wênî zêrîn û kerta zêrîn ji Kurdan re divê ev navçeya ji xelkê xwe bên birêvebirin. Ev sê mercana berjewendiya Amerîka û a Kurda di vir de gihayî hev. Divê ENKS jî ser vê na ava bike. Divê ENKS ji vê qonaxa xwe nî gerînekê derkeve. Baş e bi nerîna te Amerîka wê berjewendiyên Tirka û hevpeymaniya xwe bi Tirka ve dê ya Kurdan wê pişta Kurdan bigire? Amerîka projeyê xwe pêşkêş kirî û xelas bûye. Amerîka gava ji Tirkiyê dibêje divê xelkê navçeyê bên birêvebirin, Tirkî qebûl kirî û gotiye ez ne dijî wê me. Ser wî esasî îtîfaq bûyî niha. Sê mercê Amerîkan û mercekî Tirkî. PKK di vir de tune be, bes tê dewriyê te nayê nav bajar. Mesela ana metirsiya me ne ji mesela em ê bibin desthilat yan na. Tu xurt bi heta lew Amerîka ev merc nekiribe jî wextê gava navçeya aram li Kurdistana Iraqê çêbû mesele kesî negot û bela xelkê mantiqê birêv bibin. Ne Fransa û ne Brîtanya û ne Amerîka. Sê welata tebenî kir di Meclis Emin de biryara Meclis Emin derket 688 û Kurdistana vir ji ber şatirbûna xwe û jêhatîbûna xwe û bihêzbûna xwe Kak Mesûd û hevpeymanên wî perleman çêkirin û hikûmet çêkirin û xwe ferd kirin xwe kirin emr waqe. Merj tune bû ha. Bes ême ji me re ji xweşbextane wek birayê me yê Soranî dibêjin yanî min husn el haz Amerîka ev kirî mercek û xistî nav wereqa proje de ê di navçeya aram de gotî divê xelkê wê xwe birêv bibin. Ev rêkeftin kengî hatiye kirin birêz? Mercê Amerîka timî eşkereyê elan dike dibêje divê xelkê birêv bibin. A dinê metirsî ne di vir de yî. Divê em yekem jêr hazir bi wek te got û divê em têkevin ana em çalakîke gelkî gelkî ser bilindtirîn ast. A din divê em jî mercê me hebe projeyê me hebe. Em çend car em dibêjin divê ENKS projeyê xwe pêşkêş bikin. Projeyê me divê navçeya aram 100 kîlometr kwîr bi. Bêj û bela wek te nekin. Bêj bê daxwaza min 100 kîlometr bela Washington û Enqera wek te nekin. Bes tu bêj tu mafê xwe bixwaz. Bela wek te nekin. Mercê didwa ev penaberê heger hat û Tirkî dixwaze wan vegerînî Kurdistana Sûrî ji ber navçeya aramê tê van penabera mercê min e têkevin kampa de. Tê ji Amerîka re bêje, tê ji London û ji Rûsya re bêje, Mosko re bêje. Niha divê tê bêje. Divê tu ana Pirsa min ew e, Amerîka wê berjewendiyên xwe û hevpeymaniya xwe bi Tirkiye re têk bide ji ber xatirê Kurdan da ku doza wan bi ser bêxê? Keko ne ji bo xatirê Kurdan ye, ne ji bo xatirê Kurdan ye. Berjewendiyê Amerîka jî ew in gi vê derê nebe erdek ser bi Tirkî ve yan veger bi hêza rejîmê de. Dixwazin nîv azadiyek, nîv serxwebûnek ji Kurdistana Sûrî re hebe. Berjewendiya Amerîka di vê de ye. Wê çilo vê nîv serxwebûnê bide Kurdistana Sûrî? Divê Kurd tê de bin. Ji bo wilo gotî divê desthilata wê ji xelk navê Kurdan nayîne ziman. Amerîka bes gotî divê xelkê wê deverê ew desthilat bin, ew xwe birêv bin. Ev daxwazek rewayê li gor yasayên navdewletî. Ji ber çê nabe tu guhertinek demografî bike û tu hatî navçeyek aram çêke ji xelkê wê navçeyê re bihesab. Ji ber ev berûvajiyekê Amerîka ser siyasetê û ser yasayê baş zane bilîze. Ev siyaseta hanê eva gidimeşîne him xizmeta berjewendiya wê dike û xizmeta berjewendiya me dike el-wereqa rabîhayê bi erebî jê bêjin kerta zêrî. Baş e birêz Nûrî te got ku bila kûrbûn berfirehiya navçeya aram 100 kîlometre bê ne Gerek ev daxwaza Kurda bi ane kesê bi gerek. Baş. Ti metirsinî ne ku ezmûna Efrînê dubare bibe li Rojhilatê Çemê Feratê jî ka çi gerentî heye di vir de ku Tirkiye wan grûpên çekdar derbas neke mal û malên Kurdan ew ne talankirin û desteserkirin di heman demê de? Gerentî ê me yanî em nikarin gerentiya bidin bes em karin bên nîşana bixwînin yanî diraset. Efrînê gava gi Tirkî ketê bi îştiyaha eskerî ketê. Bes ev hanê wê bi rêkeftin bi Amerîka tê kevê. Amerîka jî dostê PYD niha alîkariya PYD dike. Ne gelkî zehmet ji PYD re bêj tê vê hêza xwe nî niha heye ji van navçeya tê bikişîne 12 kîlometr 20 30 kîlometr tê bikişîne qubleyî sînorê Tirkî. Ji bo wilo ez dibêjim îştiyaha eskerî çênabe ez dûr dibînim. Wê vê carê Tirkî û Amerîka têkevin Baş e çawa tu têkevin navçeyê dûr dibîne û Tirkiye nêzîkî 120 hezar eskerê xwe li ser sinûrê Rojavaya Kurdistanê kom kiriye. Ji bona dextê li Amerîka bike bêje tu vê odaya operasyona a hevbeş çêneke ana hate behsê kir û heger tu vê navçeya aram tu muwatalê tê dibik wek mesela rêkeftina Minbic ê me em ê tekalî derbas bibin. Timî ev fişar bû ji alî Tirkî ve. Got jî û tehdîd û gef li Tirk Amerîka dikir tê bê wertinayê ez ê tekalî derbas bibim. Ve ji bolo bû. Û a dinê wê dûr hinekî ji vê hêzê wê bike dewriyatê eskerî. Ma negotî zê dewriyatê eskerî ê ev beş bi Amerîka derxîm ji bo ez hebim. Êja ev veya ev hêza hanê ez baweriya min de ez dûr dibînim îştiyaha eskerî çênabe ji bo ez bim belkî wek ez nikarim wek fe'lê vekim û fincanê vekim ez darb bil mendel nakim. Lê ev nîşan didin xwe gava ew Amerîka bin Îştiyaha eskerî çênabe, wê ji PKK bê vekiş, wê dewriyatê eskerî dora bajara bin, wê navçeyek vala ji hêzên PKK û ji hêzên rejîmê çêbibe. Divê hêzên îja xelkê bajarê me, Kurdê me nî li wê derê mane, ene kesê wan bide rêxistin, hêzên sivîl çêke, polîs, hêzên medenî çêke ji polîs, ji wekî din û ehem giringtirîn tişt hêz hilbijartinên parlemanî çêke. Baş. Divê tu xwe bike defakto. Baş e birêz Nûrî, di demekê de ku behsa wê çendê dike, navçe Aram berfirehiya wê PYD dibêje ku ew pêşwaziyê li navçeke 5 kîlometr dike. Her îro bêjin civîneke êlên erebî yên wê deverê tê de daxwaz tê kirin ku rejêma Esed dergehê danûstandan bi rejêmê bi PYD ango Qesedê re veke. Demekî de li gel Tirkiye hewl dide rêkeftinê bike li gel Amerîka û li gel rejêma Esed jî. Di vir de Tirkiye û rejêma Esed navbeyna wan ji kîja alî de sûdmend e Rojavayê Kurdistanê? Ev ev destpêşxeriya van eşairê ereba kirî êm ez van ereba dibînim mustewtin ev ne ê cî ne û erebê cî jî tune ez timî ve dibêjim Kurdistan paqij ji ereba erebê gihatine giş mustewtin in erebê sed salî 300 salî ji berî nehatibe dagîrker in evana giş ê te'rîbê ne mustewtana tenê te'rîbê ne. Mertîqa Kurdistana Sûrî yek parça Kurd tê tune yî, Ereb tê tune bibûre. Ev vanê giha mustewtenat in, ev vana berî 50 salî ne. Ev ê berî 150 salî jî hatine dagîrkerin. Ne ji mafê wan in bên destpêşxeriya bikin, bên bê kamê PYD û rejîmê li hev bîn ya ENKSî û rejîmê li hev bîn. PYD daxwazê ji we dike. Bela PYD daxwazê bike. Ez ne ne PYD me, ez ENKSî me. Ez hevalekî ENKSî me. Çê nabe ENKSê siyaseta xwe li gor berjewendiyê PYD yan li gor daxuyaniyê PYD birisîmîne. Pirsa te Amerîka berê şewqa sor ji PYD re pêxistî û ji rejîmê re pêxistî gotî çênabe PYD rê ji rejîmê re veke bê vê navçeyê û çênabe rejîm jî bê vê navçeyê. Ji bo wilo dixwaze te got veya dihêli teqatu çêbibe. Di van gotinê ki min ha got gava Amerîka ji Tirkiyê dibêje divê xelk ê navçeyê vê nabrêv bibin ev ya dikeve berjewendiya min û Amerîka de. Ev jî nimûneyekî din e gava Amerîka nahêle rejîm veger ji bo çi? Di rejîm nahêl ne rejîm têkevê û nahêl ne Amerîkî têkevê nê sedî Tirk têkevê nê 100%. Ji bo mişter got dixwazî navçeyek nîv serbixwe ji bo Kurda bê çêkirin nîv herêmek bi nav jî nake. Bes ew dixwazî serxwebûnekê bide xwe ji bo hebûna yê di vir de rewatiyê bistîne. Muhim ji bo te em zelal bikin nahêle rejîm û PYD li hev bên. Û ev serê du meha sê meha heye nav rejîmê û PYD de pêwendiya wan gelekî xerab bûye. Di ragihandina rejîmê do pêr misana vekiriye Tehdîdek sarîh ji PYD re şandî gotî tu bûyî destekê Amerîka. Û tê hatî Amerîka jî bi navê îhtîlalê bi nav dike. Amerîka hêzek îhtîlal kirî Kurdistan, Sûrî, Şimal Sûriye û bakurê wê û em û evana jî bûne destekê wê PYD û setedfeûne semen. Baş e, tê nav rejîm û PYD xerab ew jî Amerîka nahêle rejîm û PYD ku di navçeya aram de rejêma Esed bimîne û bi taybetî li çargoşeya ewlehî li nava bajarê Qamişlo ku rejêma Esed wê dirê bimîne ew jî heye. Ew sînaryo heye. Bes ew yanî rolek biçûk wê wir jêr bikin. Em ez dibêjim timî de Amerîka wek mesela projeyê Kerkûkê gava çawa mişkile çêkir û ew jî hişt dişibi nefsa wê na. Mane cardî ew biryara Meclis Emin 688 derket wextê Fransa qedimand û Brîtanya û Amerîka tebenî kir ji bo mentiqet Melaz Amin çêkir. Cardî jî mentiqa Amîna yan Murabba el Emnî ji Saddam re di Kerkûkê de û Şingalê di Xaneqîn dihişt. Nefsa vî sînarî wê ja wê ji me re mentiqa me Qamişlo jî bibe mentiqa 140. Mana wê nefsa wê. Baş e. Ji bo wê yekê, ji bona ev serêşî nemîne. Dawîn pirsyar Ne e. Qamişlo bela têkeve bin destê Murabba Emnî de û ne heya Hesekê û ne Cibisa jî. 100 kîlometr bi kûrbûna wê ev heya tenê Kurda ji serêşiyê xelas dike Binerîna te û qediya Kurdî birêz Kurdistan Sûrî birêz çareser Nuredîn bi dike. kurtî dawîn pirsyar. Binerîna te li gorî amajeyan navçe aram ya ku Amerîka û Tirkiye gotûbêjiyê li ser dikin wê çi demî bikeve ware cihbicihkirinê de li gorî nîşan û amajeyên ku tên xuya kirin. Wala ana destpêka wê çêbûne ji ber ana dibîne ew em bêjin navenda a hevrêziyê navbera wan operasyonên hevbeş ew li ser mentiqa Şanlî Urfa danîne ew beramberî sînorê Kurdistana Rojava û niha jî planê wan danîne tiştê hat fêhmkirin berî meh û nîvkê planê wan ji bo mesela destpêkê serê kaniyê û girê spî bû çawa hêdî hêdî li wê derê întîşar bibin dewriyatê wan yê eskerî ê muşterek niha ew plan dirêj dibe ji bo ji serê kaniyê jî her heya Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlo bigire heya Dêrikê yanî idraya min di heger bi vê sewiyê here nêzîk ne dûr wê navçeya aram bê ragihandin. Gelek spas ji bo rojnamevan Nûredîn Osman ku li gel min bûyî. Gelek spas. Spas.